Ne xewas, ne avjinî, ne melewanî kanin termê wê derxinin. Tiştekî tenê kane termê wê derxinê, ew jî qudreta îlahî ye. Kar kir, karekê em bêjin serbilindî me kir, bes mixabin tetarîsa wê avê, coxrafiya wê avê, ew ava bi quwet yanî tiştekî xêr maqûl ew ava dimeşe li ew şûna xwişka me Evîsta Yûsif xeriqî. Bi nîrê ra min ne xewas, ne avjinî, ne melewanî kanin termê wê derxinin. Tiştekî tenê kane termê wê derxinê, ew jî qudreta îlahî ye. Heger ew laşa wê demekê derkeve, hîro be, sibeda be, sê mehe dîn be, saleke dîn be, Wê derkeve ew terma. Li eno şima ew termê xwişka me Evîsta Yûsif sembola Kurdistanê ew termekî tahir e û ew terma bin avê de namîne. Rîsala min li Inqaz li Medenî, Firqa Inqaz li Medenî hûn dibîn. Mesekînin, bigerin, wê ew terma derkeveye û înşaellah ji wine emeleke bav û dê wê dine jî, wine emelekê ji bav û dê wê vegerîne jî.